Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Daxuyanî ji bo raya giştî. Wek tê zanîn di 15 Nîsana 2024 an de deklarasyoneke hevpar a bi navê Xweparastin ji aliyê Tevgera Azadiya Jin, PAJK û KJK hat destpêkirin. Em wek Tevgera Jinên Ciwan ên Mexmûrê beşdarbûna xwe ji vê pêngavê re radigihînin. Wek jinên ciwan ku li ser riya tekoşîna jina azad de dimeşin, di vê pêngavê de em ê rola pêşengtiyê bileyzin. Îro di serî de jinên Kurd û bi giştî jinên azadîxwaz bi felsefeya Jin Jiyan Azadî ku bi fikrê Rêber Apo di cîhanê de deng vedaye, bûne xwedî nasname û îradeya azad. Di sedsala 21emîn de em gav bi gav nêzî şoreşa jinê dibin. Jina ku xwe nas dike, xwe zana dike û di her qadên jiyanê de xwe bi rêxistin dike, bi vî awayî têkoşîna xwe ya li hember zîhniyeta baviksalar bilindtir dike. Ji ber vê yekê ku îro di her milê de êrişên dijwar hemû rêbazên barbar di nav xwe de dihewîne li ser jinan de tê meşandin. Pergala desthilatdar bi kuştin, tecawîz, fuhuş, zewaca bi temenê biçûk, destdirêjî û her wekê din de dixwaze jinê ji cewhera wê dûr bixe û bê parastin bihêle. Îro jî di bin navê şerê cîhanê a sêyemîn de jin, bi taybetî jinên ciwan rû bi rûyê êrişên hovane tên. Li ser vî esasî wek jin û jinên ciwan li hember her cûrê êrişên şerê taybet xwe parastin erkekî me ya sereke ye. Ji bo vê jî rastiya dijmin naskirin li hember vê asta tekoşînê mezinkirin bingeha xwe parastinê ye. Wek jinên ciwan pêwîst e 24 demjimêr bê navber di mal, kolan, taxan û li hember qada jiyanê de em bi çeka xwe parastinê armancên dijmin vale derbixin. Li ser vê esasî wek tevgera jinên ciwan Wargeha Şehîd Rustem Cûdî em ê bi rihê seferberî û tolhildanê parastina cewherî bikin. Bingeha herî mezin û tekoşînê bi pêngava Jin Jiyan Azadî ber bi şoreşa jinê ve em ê her jinekê ciwan li ser xeta xwe parastinê de zana û bi rêxistin bikin. Banga me ji tevahî jinên ciwan ev e ku bi perwerde, rêxistinkirin û çalakiyan ve xwe axa xwe, nirxên xwe biparêzin. Bijî Serok Apo, bimre desthilatdariyê zilamê zordest, jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî, bê serok nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe.